Dem baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em hûn geştine vê ku du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê ya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek ku hûn zanin bo em bêjîn her rojekê mêvanek amade ye li def me yan du em bêjîn bo wê yekê ku pitir zanyarî pitir lêk nêzîkbûneka heweyên bînerên xweştivî û gel mêvanê zêde berêz lêk çêbîtin. Bo pitir xizmetkirina hewe, bo pitir xizmetkirina texa giştî evroke me babetek amade kiriye û me mêvanek jî her ser vî babetî heye em bêjîn çawaniya xwarinê. Mirov dê çawa xwarinê xotin? Mirov çi bixotin baş e? Çawa dê xwarina xwe rêk û pêk ketin? Her sê danên ku me ed hizira xwe de çêkirin û me bi xwe danaye em bêjîn ev her sê dane Çend me faydê gehîne em bêjîn giyanê mirovî, çendê xizmeta mirovî ken. Ber va her sê danan re mirov çi bi xwe baş e, xwarineka dî cihê wê xwarinê digirît. Hem heman dem em dê behsê xwarina zaroka keyn û zarok çi bi xwe baş e û şirînî çawa bi xwe baş e û kî ji demî de bi xwe baş e. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî vê van pisyaran dê Diktora zêde berêz Diktora Helat Salih Mecîd taybetmenda xorakî ev pisyare dê li diktorayê hêne kirin. Hîviya min ew e bibine cihê mifayî bo hewe hemiya û wekî her car jî dibîjim hewe hînên berêz hînên bîner irşên bi rêka wan jimara ewên li ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin û sebaret babetî çinku em me nevêt em ji babetî derkevîn sebaret babetî her pisyareka heweyên hêja hebîtin hîn şên arasteyî diktorayê bikin. Anehiya Xwedê dê bersiv ser hête dan û dê xizmeta heweyên hêja hêde kin. Doktora li destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ev rûke bû bernamê êvara badînan. Zor zor spas. Doktora heker em behsê çinku em ê di meha Remezanê de û her çend em bêjîn berev dîmahîkê jî be çîten di meha Remezanê de çawa mirov xwarina xwe em bêjîn tenzîmekê bêxî tê ku dê xizmeta giyanê mirovî ketin xizmeteka saxlemane. Belê, bi nisbeta Remezanê ya diyar e ku mirov naxutin xweş başî vê heta fitarê. Yanî teqrîben tu wextekî dirêj dimînî bêzad. Vîca geleka muhîm e li vêrê. Tu bizanî tu dê fitarê çi xwe da tewîda van çend saetê te nexarîn tu bikey. Lewma em dest pê dikeyîne bi qesbê yan bi şîrî. Ji ber wextê em dest pê dikeyîne bi qesbê. Ew qas pe re'sen taqetê dide te leşê mirovî û şekerê dide te xîna mirovî da biçitin bi te taqet ji ber ev spêdê were me nexariye ji paşî vê were şekera ji cismê mirovî da kêm bûy û îtîmada cismê mirovî ser şekerê ye bo taqetê û xaseten demax xaseten demax wextê ev şekere kêm dibitin cisim re'sen radibitin evê mexzûn ji cismî tîn te di nav xînê de da tu nemînî bê şekir. Lewma em dê re'sen qesbekê xwin ji ber ew qesbe zî imtîsas dibite ji em'aa û zî çi te dixînê da zî taqetê dide te cismê mirovî û zî re'sen hinavit te û me'îda te jî taqetê dide tê da te hazir ketin ku dê xwarin ê te dê xwarin ê te xwarê ew xwarina tê te di me'îdê de û tê te di hinava de ya mihtacî taqetê ye da Îmtîsas ke da tehellul bêt eve hemî taqet pê divêt. Lewma em dê meselen dê dest pê keyn qesbê yan şîrî dê xwîn ji ber vî vê çendê. Û em hez keyn jî yanî exleb xelkê me fitara xwe bizanin dê çi xwin gelek meîda xwe giran nekin. Meselen. Wextê qesbê an esîreka tebîî an esîreka bi şîr û fêqî bixwin gelek çêtir e ji tiştê gelek şirîn van beqlawa van zelabiya evan tişta wextê em dixwin ji ber êk dê te têr ketin û saniyen ne gelek yanî ne gelek saxlem e. Em dê me gotî em dê esîrekê xwin em dê qesbekê xwin 5 deqa jî xwedê xwe girîn wisa Da cismê me îstîfadeyî ji wê wî tiştî biket evê me xarî biketa taqet û bo leşê te û bo hinav û meîdê te û dê rabîn yanî zadê xwe dest pê kê. Belê. Em êkser em bêjîn wextê çîne ser fitarê doktora. Em re'sen dest tavêjine xwarinê û hema em dixwîn. Bawer nakim kêm kes belku heben em bêjîn eva pênc deqê cenabê te amaje pê kirî ku eva pênc deqa îsrehetê bide te xwe. Em dê çawa fêr bîn va pênc deqa îsrehetê deyne xwe? Em ê dibirsîne û em hema dibêjîn da bixwîn da bixwîn. Exleba tu sehkê meselen ev piçekê mezin bi emrî ve meselen bab û bapîr û ew dirabin qesbekê xwin û esîrekê dirabin nivîja xwe ken. Wextê wê nivêjê dikin meselen ew fetret bide ew fetra îstîrahetê e û dişinî ên dest pê kin. Bes evê meselen neşêt exleb ditime em hemî jî re'sen dest pê dikeyne ve bila her dirist e bes lazim e tu bîdayetê tiştekê şirîn û esîrekê bixwî ji ber taqê û ji ber evî tiştî ji ber şekirê dabê te di leşê te de û paş dê bêzadê xwe dest pê kê. Belê doktora. Piştî em bêjîn ev xwarina vê gavê cenabê te amaje pê kirî û xwarina hosta em bêjîn ya sivik û em bêjîn bo mirovî mifa. Mirov re'sen xwarineka mezin bi xwe tu xwe têr ket yan em jî em bêjîn ew jî her hêdî hêdî bîtin û em bêjîn tiştekê xefî bî çinku belku ev ê me îdê ev e çend demjimêreke çi neçûye tê de. Tu re'sen hosta tiştekê bargiran Berdehê de belku em bêjîn xirabiyên xwe hebin. Belê. Em em bidanîn meselen wextê Remezan dest pê diketin ji bilî yanî mefayîd wê yê dînî û ew em bidanîn pêngaveka baş ku em zadê xwe te'dîl keyn. Meselen me gelek em gelek xarina ne saxlem dixwîn. Çi di wextî de bit ne ya saxlem e, çi di new'î de bit ne ya saxlem e. Lewma em hez keyn fitare bite pêngaveka baş ku em dest pê bikeyn xarina xwe dirist keyn. Ê kêm keyn ya duhê saxlem keyn da meselen da saxlemiya te jî çêtir lê bêtin. Meselen gelek ayî te heyn şekira hey, zextê hey, duhniyatê te heyn. Ev hemî heke tu bizanî tu dê zadê xwe te'dîl key û çêkey xîlalî fetra Remezanê gelek gelek xudan li di van êşa mifayê jê dibînin gelek. Bes bil'ekis li vêrê ez dibînim. Meselen xwarinê nisaxê me yê şekirê têtin. Lê êd şekira wî geleka bilind bûy. Bo çî gelek bilind bûye? An parêzê naket şerbeta dixotin gelek, an meselan qespa gelek dixotin, an helewiyata. Eva hosa çênabitin. Lazim e xwarina me ya Remezanê gelek ne ferq bitin ji xwarina dî ya adî ya bera Remezanê. Em em na dê bêjîn ji ber Remezan e dê çar pênc new edizadî çêkeyn û lazim hemûya bixoyin û gelek. Eve xelet e. Yanî ev e êk dê weznê te zêde bit ya duwê dê leşê te giran bit tu neşê rabî piştî fitarê manê ev e hemî tesîrê li meîda mirovî diken dê ser meîda te tirş bitin û dê meîda te êşitin û ev e hemî lewma ez dibêjim xwarina me ya remezanê gelek ne ferq bitin bila ji tê xwarina bera remezanê bit û kemiya em dixwin jî bila ji hindî wê kemiyê bit eva meselen ya saxlem ya dirist. Belê doktora piştî em bêjîn fitare tête kirin û xwarin. Li wî demî heta wextê paşîvê mirov tiştekê dî bera bixwot em bêjîn yan çi bixwot baştir e fêqî bixwot, esîrekê vexwot yan hindek em bêjîn tiştên giran bixwot wekî gelek kes dixwot. Fetra fetra fitarê heta paşîvê ke fêqî û xedrawat gelek yanî cizekê girîng e ji xwarnameya yewmî ya herû ne bes remezanê. Ez hez dikim navbeyna Fitarê û rem paşîvê tu gelek avê vexwî lê en werzê havînê ye û em gelek xwe hildeyin û em gelek avê serif dikeyin. Lewma ez hez dikim gelek avê vexwî navbeyna va her du dana û gelek fêqî û mixedarî bixwî. Yanî da cismê te neqis bû ji vîtamînat û meadina neçêbitin. Madem te danê xwe xariyê dirist birinc e, goşt e, avke danê fitarê tu dê vêca dest pê key fêqî û mixedarê û avê xwe heta demê paşî bê. Belê. Doktora Remezan em bêjîn hinde beref dîmahîkê ve çîtin. Belê. Û ev meîdê ku em bêjîn rojane belku elm tiye tiştekê dî hemî wexta xwarin naşte tê de û piştî Remezanê êk ser. Em çawa dê şeyn her kontrolê ser giyanê xwe keyn, her êk ser her sê dana bixwîn û gelekê yan hêdî hêdî û tenzîm û rêk hene. Belê. Ya xwarina dirist yanî di rojit adî de ne meselen remezanê sê dan gelek baş in. Yanî sê dan lazim e em hemî sê danit xwe bixwîn. Yê rejîmê biket lazim e bixwit sê danit xwe. Yê nevêt qelew bitin. Ew fikre geleka xelet e wextê dibêjin doxtore ez bes firavînê dixwim. Yan ez têşta naxwim, ez şîva naxwim, ev wisa çênabitin. Lazim e. tu sê dane dixwî dirist bixwî. Bes ya giring çi ye tu ya saxlem jê bigirî. Tu ya dirist bixwî. Meselen spêda te lazim e şîrilge lazim e ne bes dibêjîn şîr. Lazim e tiştekî spiyatî em dibêjîn. Meselen bi erebî elban in. Çi mast e, çi penîr e, çi şîr e. Lazim e em tiştekî bixwîn nişa û karbohîdrat tê de bin. Ev nişa û karbohîdrat di çi de ne? An yê di nanî de heyn, an yê di ev elbkê bi çîka ev di cornflakes û ew tişte ev di noke heyn di pakê de de ev tişte ye. Em lazim e va tişta bixwîn bes em dê tiştê saxlem dest pê keyn. Meselen me yê hey, me yê hey nanê spî, me yê hey nanê reş. Şîna yê spî em dê yê reş xwîn. Boçî? Pitir elyaf tê de û pitir di meîda te damînin, tu pitir yanî tu demekê dirêj dê çitin heta tu hest bi birsatiyê bikey. Hindî elyaf û ev tişte zêdetir bin hindî tu zîna birsî bî. Lewma yanî îxtiyara me bo tiştê saxlem geleka dirûrî ye. Mesela dirûrîtir e ka tu ji çi dixwî, ka tu çi dixwî, tu çendê dixwî û û kemiye jî tu çendê dixwî ew jî geleka giring e. Ji ber xelkê me rastî gelek yanî gelek gelek em di elim tîn van sal dîmahîkê weciba me geleka mezin e. Weciba me meselen heker sênîka heker heke tiştê kemiya saxlem tu bixwî ya birincê îhtîmala ez ê bêjime te 5-6 kaçkin an heta 10 kaçka bû bû mirovê saxlem bes kes ji me nîne hindê bixwid îlle dê sênîka xwe tijî ket û li gel nanî jî. û li gel avkê jî û gel va hemî tişta. Yanî li nûke zat kemiya wê geleka muhîm e em kêm keyn. Belê. Em dê va peywendiya wergirîn doktora dê vegerîne ve temamiya babetî. Barîn kerem ke. Elo êvar baş. Baştir ser çavên min. Dest xweşî li te bî bername dikin. Zor spas. Xêr doktora jî dikin. Zor spas. Fermo Barîn. Dest me pirsiyarek hebû. Belê. Birayê min çi tiştê spî bixwe di papaşî va jexlebe tiştê mirov Yunanî spî ye û ger gava tiştekî spî xwar zikî pê têşit û neşit xwarinê giran jî bixwe ka bo diktora çi diştê çi bike. Zikî tiştê spî têşîtin. Bele. Û to çend nûjdara jî kê îlacî her nebû. Belê. Û xwarinên giran te gotî? Xwarinê giran jî paşî ve neşit bixwe. Belê. Emrê wî çend e? 20 sal e. Belê. Te pirsiyarek lê heye doktora? Çi êş nîne? Çi êşê dîlê nînin barî? Alo. Ne ne bilbil. Çi êşê dîlê nîne. Zor zor spas bo te. Serçava. Ji kak Şîmal. Kak Şîmal. Dem baş. Dem baştir. Baş î Ser çavên min zor spas. Fermo keko. Ez bi xêr hatina mêvana te dikim. Zor zor spas. Birano pirsyara min ew e ez paşî ve xwarinê dixwim spêdê radibim meîda min gelek pêşî dibe. Ez dixwim jî ez qelew nabim. Belê tu çi dixwî? Xwe dê fenîr e ma tu çi bêjî. Ma asta tiştê do sal e. Belê yanî tu tu wextî da nizanî tê şît îlla spêdê rabîye ve. Belê ez spêdê rabim ez meîda min gelek pêşî ez gelek ez nixweş meîda xwe dikem ez çi dikem yanî bo meîda min tiştek wisa bixwim û min divê tiştek jê qelew bim em. Belê belê kak Şîmal mîne hêviya bersivê zor spas bo te. Azad gel me. Elo êvara te baş bî. Êvara te baştir ser çavên me fermo. Xêra me vana. Zor zor spas. Sebaret babetê bo wextê başî ka tiştê giran. Çi kartêkirinê li meîdê mirovî dike. Ka çi tişte kartêkirinê lê dike da mirov nexwifî tiştî êvara hebûn. Zor zor spas bo te. Paşî vê me peywendiyeka dî heye? Belê doktora em dê barînê dest pê keyn behsê birayê xwe diketin bêjtin çi çinku me behsê tiştên em bêjnî spiyatiya kir. Bixwe gelek baş e lê dibêjtin birayê min çi bixwtin zikê wî gelek pê têşit û xwarinên giran jî her êkcar neşêt bixwt 20 saliye jiyê wî û çi êşên dî lê nînin. Çi êşê dî lê nînin. Bi xwedê ya tiştê spî meselen pê nexweş dibit an ev e. Em hez dikin yanî hindek fihûsat e û evane bi xwe biketin ra bizane çi êşek çi tiştek nîne. Xaseten yê zikî gelek yanî fihûsat diheyên bikeyn û her tiştekê giran madem meselen lê neêtin bila nexotin. Tiştê giran hindek teqebil nakin evê gelek bi dohin evê gelek meselen şirîn û dohin li ser meîda wî nexweş bitin hindek teqebil nakin. Gelek zadet diyê diheyên bila bixwe tiştê meselen yê saxleme wî ev e bila gelek Zor can e. Kak Şîmal behsê demê paşî vê diketin bêjtin ez paşî vê dixwim ez ê diristim lê piştî hingî bêjtin meîdê min gelek têşîtin û ez pê qelew jî nebûyme yanî. Belê ev paşîv îhtîmal e hindek paşî vê gelek tiştekê giran dixwin an yê qelandiye an gelek dixwin. Bêjtin her tiştê spiyatî em dixwin. Belê û re'sen ser wê xwarinê dinivin. Re'sen ser wê xwarinê dinivin na helînin na ew ken û îfrazatê di meîdê jî pîçekê li remezanê meselen neştî wextê bera Ta hindî fetra tu projî îfrazat di meîdê na îfraz bin û ew meşakîl di meîdê gelek di remezanê de dimişene ji ber îfrazata û ji ber tu naxoy û ji ber va hemî tişta an em naxoyn îfrazat nînin an îfrazat wextê tên em meîda xwe giran dikeyn ev e hemî wextê ew yanî hebkeka meselen meîdê gelek enwa heyn me bixotin me çi muşkîle nîne yanî exleb Yanî gelek mirov dest pê dikin wextê Remezan meîda we dixerbitin hebka dest pê dikin yanî çi nîne. Bes el muhîm giran neket meîda xwe heta spiyatiyê jî ev ema heke gelek nanî bixwit gelek spiyatiyê jî bixwit ew her dê meîde pê giran. Her dê bite xwarineka giran. Her dê bite xwarineka giran. Belê. Mirov çi bixwe doktora em bêjîn baş e paşî vê de ku wekî cenabê te gotî. Çimku daîmen wextê mirovî paşî xwar û piştîngî nivêş em bêjîn resen mirov dê nivî. Çimku çi şol jî nînin. Dê çik ey dê nivî. Baş e mirov çi bixwtin ku hind kar tê kirinê li mirovî ne. Xwedê tiştê spiyatî, mast û penîr û ev e gelek baş in ji ber protîna tinin û elyaf û ev tişteyî li gel yanî dimîne di meîdê de. Her tiştî destpêkê me gotî nanê reş jî gelek baş e tu li gel van tişta bixwî. Her tiştê pişekê tiştê qelandî û tiştê şirîn û eve gelek mirov kêm ketin. Ji ber tiştê qelandî ewelen duhnîya te, tiştê şirîn û eve gelek mirov zî îşmeîda te xilas dibin tu zî hest bi birsê dikey û vane û tu hest bi têhnatiyê dikey. Lewma em hez dikin yanî mast û ev tişte heta birinc û eve yanî bes hemî tişt bi kêmatî. Hemî tişt bi kêmatî. Belê. Doktora me behsê piştî Remezanê jî kir û em bêjîn Tabiî vêtin her mirovekê asayî em bêjîn her sê danê dixwe bixwit çimku ev e saxlemiya wî pê ve girêda ye. Lê ew her sê dane diktor e û piştî remezanê em bêjîn êkser di giran mirov bixwe dê em bêjîn çi înte rêka mirovî yan em bêjîn têştê hema te elm tê ev e çende te têş nexwariye heyvek tu rabî ev e hema têşteka mezin bixwî firavîneka mezin şîveka mezin mirov çi biketin çawa bernameyê xwe dayên rast e her sê dana bixwit Bes ev her sê dane çawa mirov tenzîm ketin? Xwedê her sê dana lazim e û di êne têştê. Têşt ji her du dani dî muhîmtir e. Ji ber têşt tu yê maye birsî ev e şevê heta sibê de. Cismê te lazim e yanî taqe û tişt bê tê de tu çê tehemila vê roja dirêj biketin. Meselen gelek dîrasat dikirîn li xaric ev têşta nexwin ew pitir qelaw dibinin şît ev têşta dixwin. Ji ber cismê wa eva wa bedilê dibitin yanî evê têşta xwe dixotin gelek saxlemtir e û cismê wî pitir çêd mihafazê li ser weznê xwe biket iş wane evê têştê nexwin. Her me dest pê kir min iş destpêkê jî ya gotî nûke jî dê bêjim kemiye gelek muhîm e yanî tu çendê dixwî ew muhîm e. Em daîmen dibêjîne xelkê me kêmatî yanî bi kêmatî bixwin bila pênc dana xwe bes gelek kêm. Gelek kêm kême bixwe da meîda te newestiyê, da cismê te qelew nebe, da êş neêne te. Hemî ji ber ev e hemî nûke em dibêjînê êşit me yê di vî esrî çi ne? Ev e ya zexte sukerî ye ya serokê xira jî qelewî ye. Vîca em hez dikeyn kêm ken, tiştê qelandî gelek kêm ken. Ev xwarina em ji derve dixwîn eva nîv çêkirî ew jî Meselen em dê pitata kirînê sîkê ya hazir e ya dirist e bes em dê înîn qelînîn. Ew pîçekê ya qelin ya qelandî ye eslen. Em dê înîn careka dî jî qelînîn ev xwarine gelek ne disaxlem. Bes wekû germkirineyekê lê tê yanî em ê jî hemû germ kir û dê xwe. Meselen kintakî tu dê înî pîçek ya qelandî ye vêca ev e wextê tu diqelînî di carekê û du cara dibite duhnê ne baş tê de. Yanî ev duhne hemî çite di leşê me de Tebîî dê bite rexet, tebîî dê bite şekir û dê bite qelewî û dê bite duhniye. Lewma em hez dikin yanî xwarinê di me yê di mal gelek çêtir in û bi kêmatî. Baştirîn xwarin xwarina mal. Baştirîn xwarin xwarina mal e û ya mal jî em dê jê girîn ya saxlem. Zor can. Em dê dayika aramî wergirî. Dem baş. Fatma dayika aramî nema digel me. Bila Fatma kerem ker. Alo. Dem baş. Dem baş. Serçavê min fermo. Min pirsiyarek hebû bi zehmet. Fermo bes eke biçek dengê televizyona xwe kêm bikey. Ew dî min qerxa meydê ya hey. Belê. Îca ez pêdiviya çi bixwim fitarê an paşîvê ez min hez kiriba dixtorê bo min çek ser axivtiba. Belê her ev hebû Fatima. Belê. Serçavê min. Daxwaz. Kerem ke. Belê. Bira çawa nî? Serçavê min. Bira ez gelza digele heş filfilê tûj dikim û ez gelek dixwim. Belê. Û ez pê acî jî nabim ka ja doktora çi dibêje baş e ne baş e. Jiyê te çend e kak daxwaz? 24. Belê te çi êş û çi tiştê dijî nîne? Ne elhamdulillah min çê jî. Belê. Zor zor spas bo te. Me peywendiya kiriye? Ka wo kawar fermo. Ka kawar fermo. Seyda çawa nî baş î? Serçavê min fermo. Bes dengê televizyona xwe kêm ke kak kawar. Zor spas bes dengê televizyona xwe kêm ke. Belê xêra min mînona te dikim. Zor spas bo te. Seyda bo çi xwarina ser têk çim yanî gelek xwarinên min pê giran dîtin. Çawa kak kawar? Belê. Te çi got ez tênegeştim? Xwarina mast spiyatî ya penîrê serpî qeymax e xwarinên pê giran dîtin. Belê tu pê nexweş dibî? Belê te çi êşê dînin ka kawar berî nû ke tiştekê wisa? Belê. Te çi nexweşiyê dî lê nînin bêjîn? Nexêr ne. Û tu tu neçûye çi em bêjîn dev doktorekê nûjdarekî taybet? Xwedê çend doktora gelek wê gotî min te tîfo hebl mar pê şey. Belê belê. Zor spas bo te. Dayika aramî fermo dubare. Dayika aramî fermo. Belê. Serçava fermo. Hela baş e. Serçavên min zor spas. Xêra na doktora te. Zor spas bo te fermo. Heke ez fitarê dikim doktora ez gêj bim. Belê. Gel fitarê tu gêj dibî. Belê. Belê zor spas bo te. Me peywendî heye? Evîn kerem ke. Evîn evînê dê wergirîn û dê bersivê deyn paşî dê dergehê peywendiya vergehîne ve. Evîn fermo. Evîn fermo. Alo. Belê. Çawanî baş î? Serçava zor spas. Xêrabna mêvana dest min. Zor spas kerem ke Evîn. Doktore. Bes ez tege zeîf im bêt ez qelew bim. Belê. Te bêt tu qelew bibî. Ha? Belê. Belê. Zor spas bo te. Peywendî me hîne? Belê zor spas. Belê doktora em dêş dayika aramî vê rayên çimku me ewilî navê wî nivêsa û nebû bes her şans bo wê kevte ve. Bêjtin piştî fitarê yekser ez gêj dibim. Eger bû çi zivrî te ve gelek xwarine? Ekîd. Gelek xwarine û meselen wextî gelek meîde giran bidin pa eve fetreka dirêje te nexwarî xîn û ew çine meselen meîdê eve gelek tiştekê tebîî ye hemî yanî exleb dê bînî gêj dibin. Yan gelek avê vedixwin. Meselen heke çi tewazinek nebîn te di xwarinê de mirov yan tu gelek avê vexwî yan tu gelek zadî vexwî. Yanî wextê tewazin xelel li dikeftê exleb mirov gêj dibin. Belê. Dayika aramî bila ev rû ke em bêjin kêmê bi xwe dê seketê belku em bêjin baştir bî. Kêmê bi xwe tewazinekê bixte navbeyna avê û xwarinê û şirînatî û vî hemî tiştî. Meselen ne tiştekî bi xwe têdî pê li din. Hema piçek xelelek tewazinek wê xirab û ya zadî exleb mirov gêj dibin. Fatima behsê qerha meîdê diketin. Belê. Biştî çi bixwim baştirîn tişt e bo nexweşiya min. Xwedê qerha meîdê hinde nisaxit me bi hindek tişta meselen nexweş dibin. Wextê gelek birsî dibin hindek bi birsê meîde wa têjit hindek wextê dixwin meîde wa têjit. Vîca kanê ew nis meselen ka ew çawa pê dihesîtin bi çi zadî nexweş dibitin dê terka wî zadî ket. Meselen hindek bi tîjatiyê hindek bi tirşatiyê evan e. Bes tiştê meselen tiştê me yê dî ev ê em rojane dixwîn hemî teqrîben yê dirist e. Bes tu çi tiştî lê zêde nekî. Meselen gelek tîjatiyê, gelek tirşatiyê, gelek evî tu pê ka nis ka ew bi xwe pê dihesît bi çi tê şitin dê wî tiştî meselen ji xwe de Zor can. Diktore pisyareka dî kak daxwaz diketin ez bijim bo min jî bû cihê wê gelek kes dê bînî tiştekî bi zêde dê xwin. Meselen kak daxwazî behsê filfilî kir. Belê. Dê bînî dê bi zêde xwit yanî ne tiştekê em bêjîn meqûl e. Tu dê bînî nîvro xwar, şîvê xwar û gelek jî xwar. Û dibêjî nexwe dibêje te ez pê êcis nabim, ez ê pê dirist im. Belê. Ev wextek têtin em bêjîn ku kabrayek bîte muzehî ber vî tiştî. Çimku mesela ev kak daxwaze bêjîtin ez gelek filfilê dixwim, gelek ez hejê. Mesela filfila kesk ya? Ya tîş. Ya tîş. Ya tîş. Ez gelekê dixwim û bîjt ez pê êcis nabim jî. Ev kesê hosa wextek dihêtin ku em bêjîn zerara vê bigehîtê. Bi xwedê filfil em hesab dikeyn teqrîben xedrawat û xedrawat ebed ne dixirab in. Ya tîj bitin madem tehemilê diket û teqebila evê diketin dirist e bila bixwe divêca ew heddê ew dibêjit geleke em nizanîn çend e bi nisbeta wî gelekî. Sênîkeke du ne manê ya tîj nik me ne geleka ew e em hemî xelik naxwin. Merxûb nîne. Gelek merxûb nîne vêca ka ew êkê dixwit dehat xwit mirov nizanitin. Bes yanî hemî tiştiş ewilî min gotî bi qayde û heke ew zerara xwe li jê nebînitin meîda xwe tehemilê diketin cismê wî tehemilê diketin em dê hesab keyn xedrawat û Dirist. Bes êkî wehî kak daxwazî wextê meselen ez û tu bi rex ve bîn me dît gelek xar yanî me dît xar eve ne wekî hem ya bixwar tebîî eve dê wextek hêtin dê bo wî bîte zerar. Hindek li me tehîrê Çimku madem çavê min de gelek e çavê te de gelek e û tu bi xwe jî dibêjî gelek e. Hindek meîda wa exêrê pê xirab dibin tehemil naketin. Belê dê ev em bêjîn tedhiya vê didin. Kak Kawarî behsê spiyatiya kir bêjtin spiyatiya ez pê nesax bim her çende me berî hingî jî behsê kak Şîmalî kir gotî ez pê em bêjîn spiyatkê nexweş dibim. Heger kurtiyekê bo kak Kawarî jî amajeyekê pê bideyê spiyatiya. Belê wellahî spiyatiya çi new'î çawa meselen pê nexweş bitin ji bel exleb em dibêjîn spiyatî di baş in. Belê. Meselen çi mast e çi penîr e gelekê baş e. Vîca heger ew pê nexweş bit ewî mişkîlek hebit ew meselen êkeş yanî geleka ev halete ya hey. Belê. Doktora Evîn pisyarekê diketin ez dê bi xêr şêwe bêjme te. Mirov em bijîn dibêjte kîş mirovî tu qelew bibe baş e. Dibêje kîş mirovî dê nesîhetê lê key wela tu qelew bibe. Xwedê ev e em ev e hesabat in meselen em dê hesab keyn tolê wî weznê wî heger ji heddê tebîî kêmtir bit em dê bêjînê tu hesabatekî dê mirov ketin meselen teqsîm û darb û ev tişte ne. Wextê me normalê hey me yê zêdeyê hey me yê kêmê hey ev e hemî heke çû Çût rexê kêm de em dibêjinê tu yê zeîf. Nimûne em dibêjin hindek kes dibêjin tolê min meselen 150 sentîm im. Viya bît ez 50 kîlo bim. Ev tişte çend rast e? Em dê meselen ya rast çi ye? Em kutlet cisme, hesab kutlet cisme ev hesaba me. Em weznê wî ser tolê wî fî du dikeyn. Tolê wî fî du dikeyn. Ya dirist ew e meselen ji teqrîben ji hejdê heta 25ê 24 point nehê ev e muedelê tebîî ye. Yanî her iş me kefte di vî muedelî de teqrîben yê tebîî ye. Teqrîben wextê em dibêjîn tolê te weznê te zaîd naqis pênc kêmtir zêdetir pênc kîlo ye ji tolê te em teqrîben vî didanîn ke tebîî. Ke ev tişte tebîî ye. Bes eve hemî hesabat in. Wextê ji hejdê tê te xar em dibîjin eve yê xeyr tebîî ye, yê zeîf e. Wextê ji 25ê diborit em dibîjin eve piçekê qelew e. Wextê ji 25ê heta sîhê eve piçekê qelew e. Wextê ji sîhê diboritin em dibîjin evî êşa qelewiyê ya hey. Meselen eve hesab yê qelew e, mihtaca xwe kêm ketin û bête di heddê normal de. Belê. Doktora. Me fehmî me behsê xwarina kir û xwarinê bi xwe xosa bi xwe. Em behsê demî dikeyn. Gelek xelk dibêjin, ez nizanim çend em bêjin ya zanistî ye jî, spêdê yan xwarina têştê baştirîn xwarin e bo cismê mirovî. Cenabê te çi dibêjî kîş wext baştirîn wext e bo xwarinê bo mirovî? Ya spêdê, ya spêdê zî. Ya spêdê zî ew wextê dirist e. Saet meselen dê bêjîn teqrîben spa zivistan û havîna wext ferq e. Dê bêjîn ji heftê heta heştê, ji heştê heta nehê ev wextê di spêde zî diristtir in. Ji ber meselen em dê ên xwarina nîvro wergirîn. Gelek dîrasat çêkirîn ev xwarina nîvro ewa piştî saet sê û çar dibin ew sebebeke bo qelewiyê. Ev xwarina em tu bêye mirov dikevin meselen bab û bapîrê me daîmen spêdê zî da bijde te di spêdê nivê ji dikir da piçekê yanî xwe girit û da ra bi têştê xotin. Yan nîvro dê bijî dê bangî de dê nivêjê kem dê zadî xwe wenî ne yan şîvê dê mexreb bang detin dê nivêjê ket dê xwe giritin dê eve tewqîta dirist e. Eve tewqîta dirist e bo cismê mirovî tu dê xwarina xwe ya dirist wergirî dê cismê te dirist faydey jê ket tu qelew jî nabî. Ev deme gelekî dirist in. Belê doktora ez ser em bêjîn demekê de Em bêjîn wî wextî û bab û bapîra belku hin pêşkeftina fêka vê jî nebû. Lê wextê wa wekî cenabê te amaje pê diket gelekî em bêjîn terxan kirîbû. Nivêja spêdê bike, bîçeka dî sireheta xwe bike paşî têştê bixwe. Nîvro her wesa. Şîvê jî her wesa. Û wextek bû wekî ku me gotî jî belku hin pêşkeftin nebû. Evroke ev pêşkeftine heye jî. Û heta vê gavê tu çawa dibînî? Erê em wisa pêgiriyê pê dikin ku yê tu wekî berê Yan me wext bo xwarinê nedane û dane tiştekî hema hebît û. Belê, ne me wext bo xwarinê danaye, ne me wext bo herekê danaye. Ne me hereke heye, ne me wextê dirist heye, ne me xwarina dirist heye. Ev her sêk e. Yanî heger tu nûke teqrîben sed mirova bîniye meedelî wergirî iş wan e. Teqrîben bes dê deh meedelê dirist dabin weznê we. Yanî ev e me îhsaîyat newergirtîne bes ke mirov dibînitin wextê nisaxtîne nik mirovî. Teqrîben dê Heke rojê meselen spêdê ez deh nisa xab bînim, hemî weznê wa, hemî zêdetir e ji meedelê tebîî, hemî. Ev e hemî sebebê xwarinê ye û sebeb hereke nîne. Yanî hereke û hatinûçûn û werziş gelek geleka muhîm e û geleka em ê pêdivî ne bikeyn. Ji ber ev nisaxiyê me yê di vî wextî hemî sebebê wê xwarine û hereke nîne, hemî. Yanî xwe nisaxê me yê şekirê dibêjitin ma çi îlaqa bi herekê û ev heye bil'ekis yê şekirê, yê zextî, yê dilî, yê duhniyata, yê qelewî hemiya îlaqeta bi herekê ve û zalî ve heye. Zor can. Doktor em deva peywendiya jî wergirîn. Elo. Elo. Elo êvar baş. Serçavê min fermo. Xetina doktorayê dikem. Zor zor spas bo te fermo kak Abdullah. Belê dişim min du biserê te. Fermo. Alo. Belê belê gel te yine fermo. Dema vê gavê kar heba me çi bes xwe du du biser min te kes. Belê te haş min heyî bi dengî têlefonê. Belê çi xwarina baş e bo qalûnê bo mirov xwe li qalûnê parêzîtin. Çi baş e mirov bixwit? Belê çi cure xwarin? Belê her çende doktorayê behs jî kir rastî nizam tu çend li pêş şaşê bûy doktorayê behs kir ka mirov çawa bixotin her tiştê mirov bixwit tu yê ser hêla peywendiyê her tiştê mirov bixwit doktorayê gotî bila kêm kême bîtin û yê tenzîmkirî bît belê çi pisyara dî bû? Belê pisyara min wê jî eseng serê min nayê jî bes dema ku min fitara xwe vekim xwarin xwar ekser serê min diêşînin. Belê ser êşana piştî fitarê. Belê ekser. Belê zor zor spas bo te mîne lîvya me îşallah dê kareb jî heta hingî hêtin. Nor gel me. Alo selam aleykum. Selam ser çavêd min. Bes ev deme ya baş. Baştir ser çavêd min. Bes pirsyarekî ji doktorayê hebû. Belê kerem ke. Bes ez gelek gêj dibim yanî taqet min gelek nîne. Kengî tu gêj dibî? Piştî fidarê çawa? Elo. Kak Nur nema digel me. Ji peywendiyê dî? Belê. Diktor her çende me behs jî kir yanî kak Abdullah behsê wê çendê diketin çi bixwîn baş e me got em bijîn çi tiştê bixwîn Me got em hemî tişta dê xwîn di tewazinekê yanî balans û tewazin geleka muhîm me di zadî de em hemî tiştê xwe bi diristahî bixwîn. Ma meselan zadê me bi çi pêk têtin? Bi tiştê nişayê û karbohaydrata ji tiştê protînata ji duhniyata lazim e em bizanîn vî hemî tiştî di nav zadê me de hebit bes tewazinek û balansek tê de hebit em min da cismê te dirist vîtamînat û muadinit xwe û ev tiştê pêdivî wergirî. negiritin. Meselen ne em dê tiştekî xwîn û yêdî betal keyn eve yanî ev tişt e. Doktora, ser êşan em bêjîn çend di qalibê wê çendê de ku eynen tu gelek xwarinê bixwî piştî iftarê tebîî dê leşê mirovî êşî. Tewazinek ev e ku tu gelek meîdê giran key. Her çi wextê bit ne bes piştî remezanê yanî ne bes piştî fitarê her çi wextê bitin tu dirist nexwî meselen leşê te bi nexweşiyekê bi hest bi nexweşiyekê diketin. Belê doktora em dê va her du peywendiya werbigrîn. Fermo Rojîn. Rojîn kerem ke. Alo. Belê Rojîn kerem ke. Selam aleykum. Aleykum selam fermo. Min pişyarekî ji doktora hebû. Belê fermo. Min dibêje zanim ka dê çav heyva Remezanê da xwe zeîf ke. Spas cedwelekî doktora bi me dê zî gelekî keyf xweş be. Belê bes heyva Remezanê dan hema. Xilas, heyva Belê heyva Remezanê Remezanê xilas. xilas. Manê hemî çend rojekê dikê mê dimayê rojî. Hema Remezanê tu çawa bî tu? Belê belê zor zor supas bo te. Guhdar kak Guhdar. Dem baş kak Guhdar. Alo çawanî bira weşî? Serçavên min zor spas fermo. Memnûn xwe bi xêr ez me doktora ye dikim. Zor zor spas bo te fermo bira. Dêşî pirsyarekê jê kin. Kerem ke bira. Serê Remezanê heta nû ger ez 4 kîlo hatî me xwarê. Belê. Û emrê min 25 sal e. Belê. Ez 58 kîlo bûm nû ger jî bûme 54 kîlo. Belê. Dîca ka doktora çi dibêjî? Her eve bû ma tu nabînî siheta te baştir lê hatiye çi ye? Xwedê siheta min baştir lê hatî berse ma dergî navçawa ez gelekê zehîf bûm. Aha belê belê. Ka dê çawa navçawa ez xwe qelew kem heve. Belê zor zor supas bo te. Piştî Remezanê înşallah dê çêbî me peywendiyên bila biçîne bersiva. Belê. Her nizanim rojîn her çende belku tebîî ve Remezan dîmhay ve hat bes meriv dê çawa em bijîn şêtin sayterê ser xwe ket em bisyarayê xêr şekil bijîn. Çawa dê mirov şê sayterê ser xwe ket ku kêşa xwe zêdetir lê neketin yan em bijîn hekeriyê qelew bîtin kêmtir lê biketin. Bi Xwedê ev e ya meselen ya zeîfiyê û ya yanî ya qelewiyê ev e lazim e meselen ez ê bînim bernamecekî bibêjim çend bizanim çenda weznê wê zêdetir e belê çend weznê wê zêdetir e ji heddê tebîî ev e hemî yanî bes pa nûke meselen ez çêm bêjimê hereke riyada werziş gelek muhîm e û xwarina dirist bixotin meselen bila muhaweleke tişt tiştê şirîn dîr bit tiştê tiştê qelandî û Tiştê evane piçekê dîr bitin da gelek xedrawatî û mixedarî zêde ketit yanî di xwarina xwe da zêdetir bixwe tu ji bera nû ke û mesela dê sehkeyê Belê. ka dê. Ka guhdar behsê em bijîn meha Remezanê diketin biştin destpêkê heta vê gavê min çar kîloa ji xwe kêm kiriye ew jî bara pitir em bijîn serûçava ne bişt serûçavê min gelek zeîf bûyne. Eve dê çawa dirist bîte ve diktore? Berî nû kem bêjîn yê dirist bû. Dê manê serûçav û cisim yanî pêk ve qelew dibin û pêk ve zeîf dibin. Yanî heke te vê serûçav. Çar kîlo fêrê ve bine zû dê hestî bî. Erê dê hestî çar kîlo pê ve jî nînin. Fe yanî ev lazim e mesela ka ew dê qelew bit ka çend zeîf bûye. Bes wextê kar tê kirin li giyanê mirovî neket belku zeîfî tiştekê baş e. Rastî hindek nisaxtê dibêjin bes me divê serûçavit me qelew bit ê ev tişte yanî nîne tu. Bes ser û çavit te qelaw bite bi xwarineka mueyen ev tişte nîne. Meselen tu xwarineka mueyen bixwî bes ser û çavit te qelaw bit ev tişte nîne. Doktor em bêyne ser pisyarên xwe têlefon em bêjîn bes in da pisyarên xwe em bişên gihîne te û berçev ser bide dan. Doktore digel xwarinê gelek ciha dê bînî em bêjîn xwarina danay çaya digel danay yan em bêjîn vexwarinên gel danay nimûne em bêjîn tiştê dixwazî digel danay nû heta dîmayê. Digel xwarinê tiştên hosta hebin çend baş e? Bi Xwedê meselen dê êne tiştit gazî, ştî pepsî ye û ev fanta û evan e. Hema tiştit ev meşrûbatit kuhûlî tu li gel xwarinê bixwî an tu li gel xwarinê nexwî her ne ya yanî ne ya baş e. Her şekir geleka tê de û meselen ev hemî bi hemî hala ne ya baş e. Tu li gel xwarinê bixwî tu piştî xwarinê bixwî ne ya baş e. Nisbeta çayê, çayê çi xirabî tê de nîne meselen yê bixotin yê vexotin çayê çi xirabiyeka wisa nîne heger bi diristahî vexotin meselen du sê careka rojê ne zêdetir çi xirabî çayê de nîne bes hinde meselen ji ber madda ava xewê û kafaînê. Hindek eva xwe jê dibînin. Dê danîn dibêjîn ça çi xirabî tê de nîne bes pepsî û meşrubatê dikuhûlî her wextekî ya ne baş e û tu bi zêdehî jî vexwî metelen ne baş e. Belê. Doktora behsê piştî xwarinê bikîn, piştî mirov xwarinê dixwtin êkser çi biketin baş e? Yanî hey nîvro e dê xwarinê xwtin piştê pa min xwar de bênekê binivim. Axlebe em bêjîn ew ên yê ku heke derkevîtin piştî têştê belko mirov ew bî derkevît ema piştî nîvro fira şîvê ya şin ve zorbeya me dimînine li mal ve û yan dê nivîtin. Dê nivîtin heta nivistin jî bila ne gelek bitin. Mesela nivistin jî bila zadî neke. Ma heger mirovî me her mirovekî xarina xwe ya dirist xar û kemiya dirist xar zerarê li mirovî naket. Bes çi gava tu zêdeyî xwe bixwî tu hecmê ya zadê xwe zêde key ew zerarê li te diket. Tu binivî tu nenivî zerarê li te diket. Tebîî tu binivî hereke nîne bitir yanî xumûl e cismê te naserif ketin. Bes her wextekî tu zêde bixwî ne baş e. Belê. Xwarinên ser pê diktora. Gelek cara dibînî em hemîne û belko nagihê çîta mal xwarinekê bixotin. Dibînî demekê de dest havêtê cihekê lefek xwar yan piskêtek û heta dîmaya tiştekê wisa xwar. Û dî çîta mal jî nefsî xwarina xwe dê xwe te ve. Yanî ha gehişte mal ev xwe de hema bixwe me ve. Çend kartêkirinê li mirovî dikin ev e û çend nîzamê mirovî yê xwarinê Ev e jî meselen Gelek cara dibînî cihêl û ma cihêl saet deh e, yazdeh ye, lê çine ji derve şinî dike û kebab e û eva tişta xwin eve gelek tiştekê ne dirist e. Yanî ewelen meselen duhniya di wî zadî gelek in, ya duwê jî tesîrê li cismê mirovî diket. Ev xwarin ji derve gelek yanî Eger em bo saxlemiyê dest pê bexdayînê ne gelek dibaş in. Duhin gelek e, meselen di cihêl dişêtin du sê sandawîçeka xwe duh nijê tê te xwarê ev e hemî duhin bo cismê mirovî meselen ne baş e. Û tu bêye mal jî hindî wê pitir bixwî di kemiye pitir lê êtin. Yanî em her yê tekîdê li ser kemiye û hecmê zadî dikeyn. Belê. Doktora sebaret em bêjîn zarokî. Belê. Çawa xwarin bo zarokî bête terxankirin baştir e? Belê. Em dê hesab keyn zarokê ji du sala master hesaba wî ji tê hesaba mirovê yanî mazin lê ketin. Asayê dirist. Yê asayê dirist. Yanî ew pêdivî ye xwarina xwe ji van hemî grûb dixwarinê ev di me gotîn lazim e jê wergiritin. Ji protîna de û duhniya de û van hemiya. Ew dê xotin xwarina bes em hez keyn biçîkê me berê wî nedene dukana û tiştê dukana û tiştê yanî cipsa û nestela û evane boçî ji ber ji xwarina malê vedibin. Wextê çine dukana tiştê meselen van cipsa têr dibin vîca tiştê malê naxwin, fêqî naxwin, mixederî naxwin. Biçîk li vê fetrê gelek yê nazik e lazim e em lazim e zadekê gelek yanî yê balans û tewazin bi deynê da cismê wî dirist rabite ve neqelaw bit ne zeîf bitin. Niqsi çi vîtamîna da, niqsi çi meadina da da çênebitin. Lewma em hez keyn yanî xwarina dirist û ya saxlem bixwin. Belê doktora li welatên here pêşkeftî em bêjîn rojeke hey bo zarokî ku filan rojê bi tenê tu dê şirîniya xwe wî. Rojên dî êdî ew xwe jî belko naxwtin yanî dê li ser rahêtin. Ev em bêjîn çend tiştekî serkeftî ye û serkeftin îne e. Belê, ev tişte gelekî serkeftî ye. Nûke dê sehkeynê li dewletê Ewropî û li Brîtanya gelek tekîdê li fêqî û mixedarî dikin bo biçîka dielimînê û ji van şekiradiyê dikin. Bo çî ji ber nizba qelewiyê geleka zêde bûy û mazina û biçîka. Ji ber wan sehkirê meselen nisaxê dewletê Ewropî wextê hikûmet mesrefê lê diket bo nisaxiyê û ew gelek dibite Mesrefeka zêde li ser barê barekê zêde li ser hikmetê bo vê bo vê qelewiyê heta îlacê qelewiyê diket heta îlacê êşa dilî diket heta îlacê şekirê diket gelekî dibite barekê giran ser hikmetê lewma hikmet ji destpêkê dest pê diketin berê we didete xwarina saxlem da ev êşe neînê da wextê îlacê van êşa dibite gelek in. Vica ew ji ewilî dest pê diketin xwarineka saxlem. Ev nestele û ev tiştê şiran şirînahî hema biçîk elim tê. Em dij ewilî bêjîn hindek deyk şekirê dikene di nav şîrî de an xeyê dikene di nav şorbê de û ew em dibêjînê ne neketê de da biçîk ne elim te şirîniyê. Hema te kire tê de dê elim te şirîniyê. Em hez dikey nekete tê de ji biçîkê me de ji biçîkatî bi elimê di xwe şirînahiyê bi tiştê sîr dîr ketin. Xwe di hemî meselen me yê hey herem xîdaî de an sehn li sihî lil xîda. Ev e tu sehkê gropê şirînahiyê gelek yê biçîk e û dibêjte te gelek gelek îsbu'ê carekê du ca bixwe bes e. Belê. Doktor ev giştî em bijîn em çend pêgîriyê bi va rênma û va amûjgariyên hewe dikeyn ku cenabê hewe hosa em bijîn bo xelkekê bêjîtin çend pêgîrî pê tête kirin. Erê tu dibînî dema tu bo yekê radibî cedwelekê çêdikey û dê heta dîmayê pê ve bî xwe pê ve westînî. Erê piştîngî tu dibînî ku ew mifayî jê wergirin û fiilen ser çin. Xwedê ev nisaxê dîfi çi gelek mifayî jê wergirt û hindek nisax jî dîf naçin rastî. Gelek gelek nisax têne nik min yê diqelewin. Ew hizir dikin wextê tê te nik min ez dê sehrekê lê kem dê re'sen zeîf bit ev tişte nîne. Ê pa eve çend sal e heta tu qelew bûy ê pê divêt wext heta tu zeîf jî bî. Ma xwe ez ne tiştekî bi deme te tu di heyvê de deh 20 kêlo e bêxir eve bo cismê te zerar e. Dê gelek neqis bû yanî weznê te wextê tu tînî xar ya saxlem ya dirist ya dîf meselen ebhathe û evane 5 6 7 kêlo tu heyvê bêye xay eve ya dirist e. Vêca tu çend kêlo bî tu dê sebrê li gel kêşî li gel riyadê û li gel xarina saxlem heta tu pîç pîçe bêye xar. Çi tişt nînin ez bi demê yanî di heyvê de 20 kêloya bête xarê. Hindek nisax gelek rêk û pêk in, gelek dîf vî tiştî çin wextê ez dibêjime wa hindek nisax jî rastî dîf naçin. Belê doktora gelek cara dibînî di reklama de tête xwarê û belku ev halete gelek dev hewe jî hîn toj binê dibînî reklamek hate xwarê li televzoneka em bêjîn ya biyanî dibêjtin vê çayê ve xwe dê hinde pê zeîf bî vî tiştî bixwe vê hebkê bixwe vî tiştê heta dîmayê. Nesaxê me çend bawerî bi tiştê hosa heye ku hizir ketin ku resen dê zeîf bît viya bît va tişta bi xwe tu tê ne dev hewe daxwazê li hewe dikin ku Xwedê daxwaziyê li me dikin û gelek nisaxid me jî çi nedikirin bê ilmê doxtorî gelek ya xirab e. Bi roja dî nisaxekê ez nizanim hindek tişt kirîbûn xar bûn wê gote min ez bi hewarkî gihand me yanî tewar û nuza teqelusat çêbûbûn li ew'iyê diwê û demarê diwê gelek tiştekê xelet e. Ev van tişta ez geleka dixînim heger maddeneya mefhûm bitin û tiştek neyê dirist bit ez ebed nademe yanî nisaxî. Bes tiştê tu wathiq bî jê meselan seydelanî bînetin dîf esasekê ilmî çêkir bitin ev dermane yella em dideyne nisaxî. Ji ber em neşîn hemî dermana çi kiriye tê de çi tê de ye tu nizanî. Te zeîf diket te qelew diket ser çi esasî tu nizanî. Bes hindek dermana ille ez bizanim çi tê de ye çi tê de nîne yê dirist e yella ez yanî dişêm dema nisaxî. Doktor erê tu dibînî ev e em bêjîn ev egerên hosta ev e çavlêkirine ku hema min televîzyonê dadî dê xomiyan jî em bêjîn ev e xwe tênegehandine heta vê gavê boçî em di vî astî de ne ku êkê televîzyonekê de dît em bêjîn rabîtin vî tiştî bi xwe yan cîranekê wî yan biraderekî gotî wela min hû kirihe ez zeîf bûm yanî boçî Em dîf rêkên em bêjin yên ilmî naçîn. Ev e bo çi Xwedê gelek xeletî ye. Meselen dê nisaxên dibij cîrana min ev e dixar hema wê jî ya çûkirî seydelî û ya îna û ya xarî û tebîî çi fayde jê nekiriye ji ber her nisarexek ferq e ji nisaxekî teqebila cismê wî ev e ferq e. Ev tiştê tîcarî wextê daxil dibitin pa nisax dê kiritin ma heke daxil bû pa yê mutewefir e li ber destê nisaxî dê kirit. Îlle meselen tu hedekî bidanî bo vî tiştî tu bizanî çi daxil bit çi nedaxil bit. Yanî tu bizanî tiştê saxlem daxil bit. Heger hate sîkê, heger tewfîr bû li ber destê nisaxî dê hemî çin kirin. Belê doktora wext em bêjîn bedil bin. Belê. Belku wextekî hinde xwarin dirist bûn û em bêjîn bo wî kesî wî wextî yê baş bû bixwe. Nimûne hinde xwarinên mezin ên heyîn wextekî belku şûlê mezin kiribe û hemî şûl bi mila bane. Ev xwarinên wî wextî tatine xwarin û hosa mezin. Çend bû kesê vê gavê di guncî di kabira muwezifeke em bêjîn yan fermanbereke yê li cihekê dewam dike çend di gel yê mirovê vî serdemî di guncî din. Belê. Bi nisbeta berê û nûke berê hereke pitir bû. Belê. Ya duwê xarina meselen xarina giran wextê dixwin her rû nedixar her rû nebû. Her rû bû xelkî nebû meselen rabin tirşika bi goşt çêken û an Seropêka çêket û heta dîmayê. Ev tişte nebû berahîkê hosa bi mişatî nebû wextê babû. Nûke tiştê mişe ye tu şê hero îbraxa û hereke jî nîne lewma heyata me û nisaxî bitiriniş berê. Belê. Doktora birader bêjin demê te yê berev dîmahîkê ve çîten heke dîmahîk peyv me ji cenabê te guh lê ba bo hemî bînera dê çi bêjî? Wellahî ez hez dikem xarina me ya mutewazin bit ya diriz bit bi hemî tişta û ez gelek tekîdê ser fêqî û mixedarî dikem bo yanî heger em xarina xwe bikeyne sê thuluth em thuluthekî bikeyne fêqî thuluthekî bikeyne xedrawa thuluthekî bikeyne xarina me ya dî da cismê te mefayê jê bînit û da çi neqs û tişt nekevine cismê te çi bi xwarinê çi bi vîtamîna te çi bi taqetê. Û tiştê xweş tiştê meselen giran û yê duhn û yê helewiyatê yê her rû tu bixwî û her hestê dana xwe jê dîr key û herekê bikey eve gelek geleka giring e. Belê. Doktora Helat Salih Mecîd taybetmenda xorakî zor zor spas bo te ku tu ev rû ke mêvan bûyî def me. Te em mezin kirîn va peyva hêviya min ew e em jî mifayî ji te werbigirîn. Û xelkekê jî min faş me werbigirîte. Zor zor sipas bo te. Belê bînerên hêja xoştivî vê çendê em gehîştine dîmahîka xeleka Ebrûke ji bernamê heweye rojane êvara badînan ta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin hemî demên we xêr û xoşî û bi xatira we.